Tevî rêkeftin di navbera hikûmeta Sûriyê û çekdarên Ceyşul Îslam li Xota Rojhilat hate îmzekirin û li Xota Rojava di navbera çekdarên rejîma Esed û çekdarên Tehrîrî Şam ango Aniya Nusra hate rêkeftin û ya girîng ku Xota Şama paytexta Sûriyê di nav deverên kêmkirina asta şer de ye. Lê balafirên Sûriyê ji danê sibê taxên Rojhilat ya Xota Rojhilata Şamê bombebaran dike. Li gor çalakvanên xwecihê ragihandin, 15 ji xelkê sivîl di encama bombarankirina balafirên rejîma Esed ser taxên Xota Rojhilat û gund û gundewarê Şama paytexta Sûriyê bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Çalakvanên xwecihê her wiha ragihandin, êrişên giran ji aliyê balafirên şer yên rejîma Esed li ser bajarên Dûma û Zemelka û Herista û hin gundên derdora Şama paytexta Sûriyê hatine encamdan. Û ji ber êrişên balafirên rejîma Esed li ser bajar û bajarokên navborî neh kes ji xelkê sivîl jiyana xwe ji dest dan û sê kes ji grûpên berevaniya sivîl bûne qurbanî. Her wiha sê kes ji welatiyên gundên Kevirbetna û Mesreba û navçeya Neşebiye li Xota Rojhilat ya Dûrpêçkirî jiyana xwe ji dest dan. Jêderên xwecihî ji nav grûpên berevaniya sivîlan ku bi karê alîkariya sivîlan radibin ragihandin. Rejîma Esed 53 êrîş li bajarê Heresta ya parêzgeha derdora Şamê ango Rîf Dîmeşq encam dane. Beriya êrîşên esmanî werin encamdan, beşek ji xelkê sivîl grûpên çekdarên Eniya Nusra li gor rêkeftina di navbera hikûmeta Sûriyê û çekdarên navborî li Xota Rojava hatin derxistin. Herwiha beşek ji nexweşan ji Xota Rojhilat li gor rêkeftina Ceyşul Îslam û hikûmeta Sûriyê ji aliyê Xaça Sor hatin rizgarkirin. Xota Rojhilat ji deverên kêmkirina şer û ji çar salan ve ji aliyê rejîma Esed ve dûrpêçkirî ye. Bê ku tu gav ji aliyê opozisyona Sûriyê derbarê rizgarkirina 400,000 ji welatiyên Xota werin kirin.